Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Belê em guhayê bêlima mebhesa pêncê. Ehmedê Xanî hêvî di vê mebhesê de tê ser mijara xwe, tê ser meqseda ku dixwaze bibe. Heta niho dîbace bî, pêş gotinikî wî bî. Hemû ustayên ulûmên luxetên erebî hemî tê de bi cih kar anî. Îcar niha wê mesela xwe bêje yanî meqseda xwe tîne ziman. Ewilî berzûrê xwedayê xwe dike. Dibêje saqî tu ji bo Xwedê kerem ke. Yek cur'eyê mey di camê cem ke. Da cam bi meyê cîhan nûma bit, her çî me îradeya xwe ya bit. Da keşfî bibit li ber me ehwal, kanê dibitin muyesser îqbal. Saqî, saqiyê meyger e. Tê de dest Xuda dixwar, dijî ya Rebbi. Tu ji bo Xwedê kerem ke. Saqî tu ji bo Xwedê kerem ke. Çimke cir'eyek mey bêxe di kasa me de, dixe di şîşa me de, dixe di merteba me de. Piçkî berê xwe bide me. Da can bi meyê cîhan noma bit, her çi me îradeya xwe ya. Da ev şûşa di destê me de, ev kase di destê me de bibe cîhannuma tê de bixweyê, cîhan em tê de bibînin, çavê me bel bibin, her çi me îradeya xwe ya bit, her çi me bibe bixweyê, wek her kesê. Te keşfî bibit li ber me ehwal. Kanê dibitin muyesser îqbal qenaet hal ber me keşf bibin, îqbala me jî muyesser bibe, rehet bibe, pêşeroja xwe em bibînin. Pêşeroja me jî wekî her kesê rehetî pê bikeve. Lewra îdbara me ve giha kemalê. Aya bûye qabilê zewalê? Paşdebûna me em çûne çûne em hew şûnde diçin. Paşdemana me kemil ye. Gelo ma mimkin e ku ev paşdemana me hêdî bizewile? Ya her weha dê li îstîwa bit heta wekû dewrî munteha bit. Ana xwe ya ma hûlê bi heta roja qiyametê. Qet mimkin e ew ji çerxê lewleb tali bibitin ji bo me kewkeb. Ya îlahî ma mimkin e ku ji çerxa lewleba dinyayê Kewkebek stêrek ji têrên me, stêrek stêrê siûd û şansa me jî qilû bide derkevin. Wê demê bextê me ji bo me re bibit yar, carek bibîtin ji xwe bê hişyar, bextê me me re hevaliyê bike, ji vê xewa xefletê rabit. Çi bibit? Rabit ji me jî cîhan penahek peyda bibitin me padîşahek. Cîhan penahek yê ku cîhanê nas dikit, padîşahekê me jî çêbit. Şîrê hunera me bête danîn, qedrê qelema me bête zanîn. Şîrê sen'eta me, şîrê hunera me, sen'etkariya me bête danîn, qedrê qelema me jî li dinyayê bête zanîn. Û qîmetekî ji me re edebiyat û çand û hunera me re jî çêbû. Derdê me bibînitin îlacê, ilmê me bibînitin rewacê. Derdê me îlacêtiya dewakiya me hebit, ilmê me jî rewacek pê bikevit xelk berê xwe bidinê. Nêce xanî dîsa tehlîla xwe gerdê hebûya me serfirazek, sahîb keremek suxen newazek, keşkiyê me yê serbilind hebûya û xwedî kerem bûya. Gotinê wî dinyayê de muteber bîna, gotinê wî xeberê wî cih bigirta. Neqdê me dibû bi sikke meskûk nedima wiha bê rewac û meskûk. Perên me sikke lê diketin, sikkê padîşah lê diketin, ev qa bêqîmet nedibîn, meşkûk nedibîn nêva toplumê de. Her çendî ku xalis û temîz in neqdeyn bi sikkeyê ezîz in. Em miletik temîz în, paqij în, Li gel zêr û zîv heta sikkê padîşah lê nekeve ezîz nabe, qîmetî nabe, rûmet nagire. Ger lê hebûye me padîşahek laîq bidiya Xwedê kulahek. Padîşahekî me hebûya Xwedê Teala tacek jê re qebûl kirîbûya. Tayîn bibûya ji bo wî textek zahir vedibû ji bo me text. Textikê wî çêbiya, meqam û saltenetikê wî çêbiya, bextê me jî wê talihê bextê me jî wê derkete wî. Hasil bibûya ji bo wî tacek, elbette dibû me jî rewac. Taca wî hasil bibiya, rewaca me jî wê pêk bikeve. Erê vêca, wî sahib xwedî tacî xemxwarî dikim li ber yetîman, tînane derê ji dest leîman. Wê xemxwarî li me bikira em destê va leîman nebaşa derê xistan. Xalib nedibû li ser me ev rûm, nedibûne ev rûm hewqa bi ser serê me nediket, em nedibîn berxwerê bûma kesên ku bûm in. Dewletên wê dewê ne. Tirk in, Furs in, Tacik in. Mehkûmû aleyhî û sealîk, mexlûb mutî'e Tirk û Tacîk. Em malê ne dişkestî, em nedibîn sehlûk, em nedibîn pêkenûk, em nedibîn mexlûbê Tirk û Tacika. Emma ji ezel Xwedê wisa kir ev Rom û Ecem li ser me rakir. Qey teqdîra Xweda hûlê pê hebî ev Rom û Ecem yanî Îran li ser serê me rabî. Tebîyeta we eger çi are ev arî li xelqê namîdar e. Eger ev tabîîna me çiqas eyb e jî lê ev eyb ya însanê mezinê me ne. Nabûse li hakim û emîran tawan çi ye şair û feqîran. Namûs çimkî digihê wa û kêmasî çi bit şair û feqîr lê dibin xweyî. Ne welê ez dibêjim. Herçî bire şîrê destê himmet zebt kir ji bo xwe bi mêrî dewlet. Heçî şîrê himmetê xist destê xwe de ewî bi mêranî dewleta xwe bir destê. Lewra ku cîhan wekî erûs e. Wê hukmî di destê şîrê rûs e. Ev cîhan wek bûka ye, heçî şûrê tazî êxist destê xwe de wê vê bûkê ji xwe re bike. Li eqd û sedeq û mehr û kabîn, lutf û kerem û eta û bexşîn, pirsî ji dinê min ev bi hîkmet mehra te çi gote min got, eqda te çi ye, sedeqa te çi ye, kabîna te çi ye, bexşîşa te çi ye, min jê pirsî got himmet e. Hasil ku dinê bi şîr û îhsan, teqsîrî dibin ji bo wî însan. Heta carê dî înşallah em ê bidomînin.